Guhdarên hêja û bixêr hatin Piste Pist podcastê. Ez Hîvran. Îro li stûdyoyê mêvana min hêja Berivan Matya re. Berivan, tu bixêr hatî? Navxêrê dabin, spas dikim. Berivan, em te bi kar û xebatên te ku tu bi Kurdî dikî nas dikin, lê her wiha ez dizanim ku ev xebatên te gelê can re tu bi jinan re çê dikî, bi jinan re birêve dibî û li ser hilberînê jina tu dixebitî. Tu dikarî bi kurtasî behsa xwe û van xebatên xwe bikî? Belê, ez navên Berivan e, ez eslê xwe ji Diyarbekirê me, ji Amedê me û min li ser çand û edebiyata Kurdî xwendinên xwe bilind kirine. Her wiha karên min ên wekî pisporî jî li ser civaknasiya Kurdî û civaknasiya taybet çanda devkî a Kurdan e. Ez xwe wekî lêkolîner pênase dikim. Lêkolînera em bêjin sahayî û her wiha lêkolînera çanda devkî ji ber ku hinekî van meseleyan bi meraqê re eleqedarin, lêkolîner bi xwe lê dikole, yani bi kûr diçe. Loma dibêm gotina lêkolîner li vir ji bo min baştir e, yani ez wekî lêkolîner xwe pênase dikim. Ev demekê dirêj e jî, yani qasî 10 salin li sahayê, li saha yani meydana ku em bêjin jiyana Kurdan, taybet jî ew jiyana wana em bêjin çandî, zimanê ew zimanê hanê li wir dewlemend û rengîn in. Ez li wir berhevkariya folklorê dikim, yani berhevkariya çanda devkî, mîrasa devkî, tradisyona devkî a Kurdan dikim. Heta niha jî min derdora Amedê û em bêjin gundên çiyayî bi taybet û nêzî Batmanê û heta Mêrdînê jî ez çûme û min berhevkariyê kirine. Li vir rastî hinekî dixwazim hinekî vî awayî bêjim, yani wekî em bêjin hem lêkolîner hem jî berhevkar, taybet jî di warê jinan, jin wekî aktîf, yani rolên em bêjin girîng ên vê civakê di qada wan, qadên wan ên hilberîner mi bala xwe daye vê yekê, vî awayî ez van karan dimeşînim, demekê dirêj e. Gelek spas, bi rastî ev tiştên ku hemû te behs kir pir hêjan e. Ez jî serkeftinê dixwazim ji te re. Wekî ku te jî behs kir, ez dixwazim em berê xwe biçek dî bidin li ser wêjeya jinê jî. Dema meriv behsa wêjeya jinê dike û wêjeya jinê ya Kurdî dike, cara ewil wêjeya devkî tê bîra min. Ez dixwazim derheqê vê de çend tişta bipirsim. Di vê wêjeya devkî de an jî di qada çandê de jin gelek caran derdikevin pêş û wek parêzvanên çandê jin tên qebûl kirin. Xebatê tên li ser folklorê û çandê jî bi jinan re çêbûne. Bi te, yani bîra çandê an jî ev berpirsyariya derbaskirina çanda devkî, em bêjin wek dayikek ku ji zaroka xwe re çîrokekê bêje, an jî pîrek ji neviyê xwe re tiştanokekê bêje, yani behsa vê dikim. Ev çanda devkî li ser milê jina ye, yani wisa be jî bi te çima li ser milê jina ye? Belê. Bi rastî te behsa çanda devkî û bîra em bêjin ew edebiyata devkî kir, yani ne tenê li vir ez dixwazim bibêjim, ne tenê li vir jin, her wiha Kurd giştî, yani wekî cemaet û civakeka ku li vê dinyayê ne, wekî netewê, Kurd heta niha zanînên xwe, agahiyên xwe, em bêjin ew zanista xwe, epistemolojiya xwe biriya devkî neqil kirine. Heta rojan me jî ev mesela nivîskî biçekî li gorî em bêjin standarda dinyayê hinekî derengî bûye ji bo me. Em naxwazim bêjim wek derengî, lê em Kurd me bi devkî heta niha hemû tiştê xwe neqil kirine yani. Loma ev xusûsiyeteka Kurda ye. Îcar bi taybetî eger mirov bibêje, yani ez bi xwe jî wekî berhevkarekî ki Goldstein vê yekê dibêje, divê hûn bibin wekî em bêjin makîneya tozmijê û kî çi got. Yani ferq nake jin mêr zarok, yani ferq nake kî çi got wê qeyd bikin. Yani ez niha wekî lêkolîner û berhevkarekî vê yekê dikim, lê tecrübeya min a sahayê, yani çi jin çi mêr, em bêjin çi pîrik çi karlik,
ji xwe wekî em bêjin neqil vî karî ji xwe neqil dikin yani neqilkirine lê saha yani tecrüba min a sahayê bi rastî jî wekî te jî niha behs kir bi taybetî wekî yani jin bêhtir ew veguhêzêrin. Yani jin ji ber ku em bêjin di her qada jiyanê de ne her kêlî her wext hem hildberînin hem jî vedguhêzirin. Yani ev ya yani wek ne berpirsyariyekî bi awayekî xwezayî em bêjin di nava vê neqilkirinê de ne. Îcar ev 10 salin ku bi taybetî jî her çiqas min ferqê nekirbêjî lê meyla min, meyla xebatên min û tecrüba min a sahayê kir ku têkiliyên min bêhtir li gel jinan be ew jinên ku di her warê jiyanê de ji merasîmên dawetan bigirin ji merasîmên şîngerandinê, ji merasîmên şîngerandinê bigirin çêkirina xwarinan, nasîna giyayan, bi giya çêkirina xwarinên bi giyayan, çi zarokê xwe yani mezin kiribe, çi kurê xwe zewûcan dibe yani dema ku em bala xwe didin di her derê de rolekî aktîf. û ew kesên sereke ne ku vê yekê hem hilberandine hem jî neqilkirine. Loma mirov dikare bêje yanî bêhtir bar li ser pişta jina bûye. Ne bi zanistî yani bi awayekî xwezayî wan vî karî meşandiye bi vê rengî. Gelek spas ji bo bersivatê û vê axaftina te yê herikbar bi kêfxweşî min te guhdar kir. Ev ciyê ku te lê hişt tam jî dixwazim ji wir ez jî berdewam bikim. Ev me behsa jinên ku çandê ji nifşekî ji bo nifşekî din vediguhezînin. Me behsa wa kir yani te behsa wa kir. Di rastiyê de yani berhemeka çandiya girîng diafirînin ev jin. Lê ev keda wa pir caran te jî got ya tiştek xwezayî tê qebûlkirin, xwezayiyê jî bi rastî ev ne şaşiyek yani tiştekî ku ji rêzê tê qebûlkirin dibe ku ev ne şaş be lê gelo ev raman ev nedîtbarî tê wate ya ku ev keda jinê bêqîmet e û di vê noqteyê de gelo mesele piçekî jî nayê li ser dîtin an jî nedîtina keda jinê ya çandî. Pirsekî xweş e bi rastî niha me got tiştekî xwezayî ye nayê wê manê ku tiştekî ji xwe em bendê bin û bikin yanî. Belexsê wê divê em baş bizanin ku eger ew nîbûna ev ew qas belkî bi awayekî xurt, bi awayekî dewlemend, bi awayekî rêk û pêk çanda Kurda negîşta vê derê. Loma ez dibêjim yani bi awayekî xwezayî ji xwe di nava wan de ew karbeşiyekî ku em bêjin wekî jiyana modern karbeşiyekî wek profesyonel na xwezayî lê eksê wê jî ew qîmeta ku jin heta niha em bêjin vî karî kirine ew qîmet nehatiye dayîn. Nayê dîtin jî nehatiye danînê wirdetir nayê dîtin. Yani erê xwezayê divê gerekî bikin em ne divê benda tiştekî wiha bin. Em baş hay jê hebin û em wê ew lê wê bibînin ev tiştekî qasî em bêjin qasî karekî profesyonel qasî karekî pisporî girîng e û em yekem vê bibînin pişta wê qîmetê jî bidin wê. Yani ne ku em bêjin em tiştekî xwezayî ye û bira wiha be jî yani em benda tiştekî vê yekê nemînin mixabin di her warê jiyanê de hîvran zû bi zû mesela em xwişk û bira jî em malê eger tu karekî rojane bikî ew ji xwe bendî ne ku tu vî karî rojane bikî. Birayê te bike tiştekî ecêb e. Di qada em bêjin zanînê zanista Kurdan da jî jin ji xwe ew ê bikin tabii zarokê xwe jî mezin bikin yani wiha li meselê dinêrin. Lê na divê em her carê her warî de em bi xwe jî yani ez wek berhevkarekî wek lêkolînerekî ez dema biçim sahayê jî ez dibêm ev tiş pir bi qîmet e. Ez vê dibînim û ez vê qîmetê didim yani em divê vê qîmetê bidin wek civak û em vêya bilind bikin. Mînakeka min ez demekî dîsa çûm sahayê karê min bi canikekê re hebû yani diviya ez biçûma ew merasîmên dawetan ê ku bi rê ve dibin hemû pêvajoyên paşperdeyê zanin jinin yani kêmzê de. Çi ên qamusalî çi ên taybet alanên taybet. Camêr yani hevserê hevjînê canikê yani ew bijin zarbêja min a jin hat got ez dizanim ez dikim ka tu çiqû zanî ew kêm xistdanîne ew yani. Ew qasî min nizane eldevra me filan bêvan li wir min müdaxaleyekî ew kêkir yani min got apo em ji bo te natine hani her çiqas ez her tişt berhev bikim jî min got em îro ji bo hevjîna te hatine zarbêja min jin e û divê rasterast ji vê çavkaniyê agahî bigirim. Li wir yani di yeka ji derve diçî
carekî tu çavê wan de cihekî ew da yani ev ji bo me hat yani. Tu wê qîmetê bi carekî din hil diberînî yani li wir. Yani tu bi xwe ji wek lêkolînerekê tu dibê nabe tabii dilê wî jî nayê yani gerekî ew tişek teraziyekî pir hasas e yani mêzînekî pir hasas e divê tu dilê wî jî neyî ji bo ku carekî din tu karî bikevî wî hindirê û divê tu zanî bi wî jî bihîzkirin ku ew jî tiştan dizane yani. Ew agahiya xwerû re sen bi wê re ye jî. Loma em wek lêkolîner em bi vê ferasetê tev digerin û her wiha wek em bêjin van tiştên ku hatine berhevkirin yani ji hêla me ve em tînin ji nû ve yani ne ku em bêjin bi navekî din. Taybet di warê em bêjin epistemolojiya jinan da, zanista jinan da carek din dikin em bêjin nav meriyeta jiyanê. Ev stranên jinan e, ev kar a jina ye yani em wê nasnameyê dixwazin dîtbarî bikin yani. Dîsa spas dikim ji bo te tecrübeyên xwe jî parvekir. Dîsa di wê mijarê de ez dixwazim çend tiştan bipirsim. Ev di xebatê te yî berhevkariyê de herî zêde jin li kîjan mijaran jin li ser kîjan mijaran disekin yani herî zêde kîjan mijaran xwe hunera xwe îfade kirin yani evîn, şîn, koçberî, belkî şer. Tabloya ku te dît di derheqê jiyana jinan de ji te re çi digot gelo? Rastî jî bi min ev pirs min bi heyecan kir ji ber ku yani di sahayê da yani saha bira jî ciyekî pir bi qîmet e. Tiştên ku mirov pirtûka da fêr nabe, tiştên ku mirov em bêjin kitêbên zanist da fêr nabe, mirov sahayê fêr dibe. Min hinekî qada min yelpazeyek yani em bêjin berfireh he. Ji Semsûrê bigire, ji Berferatê bigire, em bêjin aliyê Amedê ji Amedê bigire, ji Colemêrgê, Colemêrgê yani heta em bêjin Behdînanê, Botanê ez gelek waran xebitîme berhevkarî yani tecrüba min çêbûye bi vî rengî. Yani li gorî herêmê, li gorî em bêjin ew bawerî em pratîkên me yên bawerî ye, li gorî coğrafyayê, li gorî ewkê diguherin jin yani tu nikarî bêjî jin tenê di stranbêjiyê de pir serkeftî ne. Yani herêma ku ez demekê dirêj li serê xebitîm li Semsûrê gundên çiyayîn Kurmancî axêv ên Elewiyan di şîngerandinê de pir serkeftî bûn. Yani şîngerandinekî ku niha tu em bêjin prosesekî di nava Suniyan da ew proses naqewîmin. Ew rîtûel, ew merasîm, ew em bêjin örf, adet, rêw û resim lê kilamên şîngerandinê de pir serkeftî bûn. Li aliyê Botanê ez demekê mêvanên wan bû min wê derê min ez min lêkolînê kir. Stranên dawetan da pir serkeftî ne. Yani ra jî bê enstrûman dikarin bi sê rojan stranan vegerînin li hev du bifetilînin. Ew li wir wê merasîmê zindî dike. Li hêla serhedê tu dibînî di çêkirina xwarinan da taybet têkîliya wan a bixwazayî ra pir serkeftî ye û xwarin çêkirinê de pir serkeftî ne. Van em bêjin hêla Amed û Mêrînê beriyê de çîrok vegotin pir yani em bêjin hinek aliyê Mûşê hinekî da em bêjin farqînê çîrok vegotin pir serkeft yani di wê çîrok vegotinê de. Loma dibêm di her qada jiyan de ji ber ku xwedî berpirsyar bûne xwestine tim jiyanekî nû rêyekî nû peyda bikin. Çi bi stranbêjê, çi bi giyayan, çi bi xwarinê, çi bi vexwarinê tim ne asêmana dixwe de tiştan nû kirine, hilberandine yani. Loma rastî nikarim bêjim di vê taybet di vê mijarê de pir pêşin her wiha di her mijarê de li gorî herêmê, li gorî etnîgariyê, li gorî em bêjin baweriyê jî kî Kurmancî me Elewî, Sunnî, Êzidî li gorî yani Kurdên me li gorî wan deran jî ev reng û şemal digire yani. Nexwe em dikarin bi kurtasî bêjin jin di her qadê de hene. Min vê jî merak kir dema te behs kir di şêm de tiştek wisa çêbû wekî ku ev jinên ku tu hemû behs dikin wekî ku emrê wan mezin be temenê wan mezin be gelo di nifşê nû de yanî ev tişt heye jinên ciwan jî vê çandê diparêzin xwedî li vê çandê derdikevin gelo? Yani ev li gorî girêdayî li ku derê dijîn. Yani eger ciyekî çolber be, gundewar be, çiyayî be erê. Mesela gundekî ku em bêjin gundek
gundê çîçikayê ku ez ji wî gundê me piştre ez daxilê em bêjin prosesên wanên merasîman bûm. Ez dinêrim niha ew ciwanên ku nû ne mesela bêjin 15-16 salî ne 17 salî ne yanî ya jî berbizewacin indî 20-24 ez dinêrim ku wê tradisyona çanda strangotinê hilgirtine hildigirin yanî wekî usta çırak em dibêjin ya. Yani mam Osetî derbasî wir dibe. Lê eger li bajaran bin mixabin ew derfet pir çê nabe yanî tu zanî nêz jî wekî em bêjin pisporekê tu jî dibînî li bajaran neqilkirina çanda me ya ew a resen pir zehmet e. Hem ji ber meselên teknolojiyê hem meselên em bêjin mekan tune bûna mekanan lê li gundan ew dewam dike yanî ew li gorî girêdayî em bêjin li ku derê be ew bi vî awayî yanî ciwan jî vê tradisyonê digirin lê wekî berê pir na. Dîsa spas dikim. Em hatin pirsa dawî bi rastî jî sohbetek pir xweş bû. Di dawiyê de jî dixwazim vê pirsê bipirsim. Biya te eger ev mîrateya çandî ya ku ji hêla jinan ve tê hilgirtin neyê parastin herî zêde kî dê zirarê bibîne? Hîviranberiya ku ez vê bibersivînim em dixwazim hinekî mesela çandê çawa dinirxînim wê bibêjim. Yanî di vir da yanî wekî em bêjin habîtatekê bifikire çawa ji bo jîndarên ji bo ew yanî ew habîtat ji bo jîndarên ku tu da dijî ji her hêlê ve girîng e ji çavkaniyên xwezayî ve em bêjin avê bigire atmosferê bigire filan bêvan. Ez dibêm çanda Kurdan jî ku heta niha bi devkî hatiye neqilkirin ew tradisyona hanê ew mîrasa hanê ji bo Kurdan wekî oksîjenekê ye. Taybet jî ez ew kesim ku vê di mesela ziman da dinirxînim. Yani li wir ziman bi awayekî elastîk û rihet hatiye hilberandin. Ziman li wir dema ku em binêrin pir dewlemend e. Ji her hêlê ve ji gramerê bigire em bêjin peyvên wê, bibêjên wê, gotinên wê yanî li vir mezinên me a rast bi rihiyetekê hilberîne bi rihiyetekî xweşik wî zimanî zindî hiştine û mezin fireh kirine û ji me re neqilkirine. Loma ez dibêm eger em demildest yanî bala xwe nedin vê yekê û taybet eger em bêjin îro zimanê me li ber xeterê ye yani ji ber em bêjin polîtîkayên asîmîlasyonê werhasil em giştî di pergala dewletê de taybet ji bo Bakur dibêjim em dibêjin zimanê me li ber xeterê ji bo kurmancî û kirmanckî eger em bixwazin vê ewkê ji holê rakin divê em biçin wî zimanî bibînin. Ew ziman jî di vê habîtata çandê de ye. Çanda devkî de ye, tradisyona devkî de ye, her wiha bîra devkî de ye. Loma ne neqilkirina wê ne veguhestina wê ji bo me Kurdan giştî yanî birîna oksîjenê ye yanî. Ez wihan dinirxînim. Gelek spas dikim berivan hem ji bo hatina te hem jî ji bo vê sohbeta xweş. Herî dawî tiştekî ku tu bixwazî lê zêde bikî an jî peyamek hebe ku tu parve bikî? Yani dikarim vê kî bêjim ji bo dawî li dinyayê çi dikin niha zimanên ku hatine qedexekirin bi rêya asîmîlasyonîst em bêjin vana piştî ku hinekî serbestî statûyê qezenc kirine beriya her tiştî berê xwe dane mezinê xwe. Ew tradisyona devkî, ew jiyana devkî em bêjin ku tê de taybet ziman dijî û zindî ye. Îcar ême tu statûyek me yê niha bi vî rengî tune Bakur her çiqas em bêjin pêvajoya aştiyê be jî em niha da haya me ji vê yekê hebe. Em ku derê bin bi çi awayî bin em dest bi qeydkirina dengan bikin. Spasiya dikim ji bo ku ez ve mêvan kirim ji bo vê mazûmanê xweşik spas dikim. Em jî gelek spas dikin. Em hatin dawiya vê beşa xwe belê guhdarên hêja heya beşeka din bimînin di xweşiyê de bi xatirê we.